Şandeke Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku ji Doktor Ebdulhekîm Beşar û Brahîm Biro, Seîd Omer pêk hatibû, pêşwaziyê li David Brownstein, cigirê şandeyê Amerîka û şande pê re kir. Di civînê de Morgan Hall, Qunsulê Amerîka li Hewlêrê û Mark Redmond, endamê kadirê siyasî yê Qunsulxaneya Amerîka li Hewlêrê amade bûn. Di civînê de behsa rewşa Sûriyê bi giştî û proseya siyasî li Cinêfê û nerîna Amerîka derbarî çareseriya krîza Sûriyê li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254, reva rejîma Sûriyê ji proseya siyasî, rewşa navçeyên di bin rêveberiya Qesedê de hate kirin. Her du aliyan li ser wê çendê rê keftin ku şerê berdewam û rewşa aborî ya ku li Sûriyê heye bi tu awayekî xizmeta çareseriya siyasî li Sûriyê nake. Belko pirsgirêkan dirûst dike û cudabûn û dûrbûn navbera pêkhateyên Sûriyê de dirûst dike. Her di civînê de Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê nerazîbûna xwe ji her cûrekî guhertina demografî nîşan da û ew yek red kir. Derbarê nerîna Amerîka ji bo yê rêveberiya Rojhelatê Feratê, aliyê Amerîka tekezî li ser pêwîstiya civînê li gel Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kir da ku nerîn û helwêsta ENKSê di vê derbarê de were naskirin. Her wiha aliyê Amerîkî tekezî li ser pêwîstiya nûneratiya yeksan û hevbeşiya rasteqîne ya tevaya pêkhate û aliyên siyasî hebe. Tekezî li ser beşdariya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di rêveberiyê de kir. Ku wê bibe sedema rasteqîne ya şefafa rêveberiyê. Ji alî xwe ve Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê tekezî li ser vegerandina jiyana siyasî û ewlehiyê û vegera derbederan kir. Tevaya şêweyên guhertina demografî red kir. Tekezî li ser vegera leşkerê roj kir ta ku hevsengî di rêveberiya deverê de dirûst bibe. Tekeziyê li ser taybetmendiya Kurdistaniya deverê Kurdî û pêwîstiya berçavgirtina taybetmendiyê kir. Herwiha Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxwaz ji şanda Amerîkî kir ku piştevaniya mafên Kurdî yê rewa û şer'î li ser astê navdewletî û proseya siyasî li Cinêfê kir. Herwiha doh jî Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya David Brownstein cîgirê nûnerê taybet yê Wezareta Derve ya Amerîka ji bo karûbarê Sûriyê kir. Di civînê de behsa rewşa Sûriyê û pêşeroja Kurdan hate kirin, her du aliyan hêvî xwestin aliyên Kurdî yên Sûriyê bigihên rêkeftineke hevbeş. Ji alî xwe ve Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê pêşwaziyê li David Brownstein kir, dawîn pêşhateyên Sûriyê bi giştî û erkê Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî dijî DAIŞ'ê, amadehiya hêzên navdewletî hate gotûbêjkirin. Her wiha rewşa Rojavayê Kurdistanê, giringiya aramî, danûstandinên aliyên Kurdî, pirsa Kurd li wî welatî hate nirxandin. Her wiha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî Mesrûr Barzanî û David Brownstein cigirê şandeyê taybet yê Wezareta Derve ya Amerîka bo karûbarê Sûriyê kir. Her du aliyan tekezî li ser piştevaniya danûstandinên Kurdî-Kurdî kir da ku mafên gelê Kurd di çarçoveya Sûriyê de werine çespandin.